اما هر دو دوسیا پیواژویا چارەسەریە دا بەردەوام بکن ئەو هەموو مژارên گۆ لە باکوورê کوردستانê ڕوو didin em ê berferehî bi Parlamenterê Dem Partiyê Birêz Sinan Çiftîyûrek li stûdyoyê Mîvanê me ye îro serdana Hewlêrê kiriye ji Enqereyê hatiye gelek bixêr be bixêr hatî Hewlêrê. Navxêrê dabin, serketin dixwazim ji Spas ji bo wera. amadebûna we. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Dem Partiyê rapora xwe pêşkêş kiriye. Di navaroka raporê da çi heye? We ji desthilatê çi xwastiye bi taybet di warê mafê zimanê Kurdî da her wiha em bêjin afûya girtiyan û mafê Kurdan bi giştî di navarokê da çi hatiye xwestin? Gelek spas hanî ziman ki gotin êdî ew pêvaja gîşta asta duyemîn. Asta yekemîn çi bû komisyona neteviye hevgirtin biratû demokrasî goda ser hemû sazî û şexsiyeta paşîz goda ser birêz û jalan. Vê şinde êdî hemû partiyan raporê xwe zî radesta serok komisyon kirin, serokê komisyonê birêz Kurtulmuş. Gava em bên asta duyemîn komisyonê ji bo çareserkirinê çi pêşniyara meclisê bike ki bu meclisê bike kanûn nizam. Belê. Ji bo her partî ji gor xwe pêşniyar kirin. MHP zî pêşniyarê xwe kirin, AK Parti, Dem Parti. Daxwaza Dem Parti çi ye? Bi kurtasî dibêje ki gerek wek em bên kanûna bingehî de nasnama milletê Kurd bê qebûl kirin. Yek. Di dîvî zimanê Kurdî bu wez zimanê perwerdeyî ye. Sîvî gavê hukukî gerek bên avêtin, gavê lêz û bes. Çin gavê hukukî? Çerçeveyek hukukî bê çareser kirin ki em bên bi hezara însan li serê çiyana êve gerin welêt. Tevî jiyana siyasî û civakî bûn ji bo wê jî çerçevek lazım e. Çerçevek hukuki lazım e ki vegeriyan velat evna ji gor vê em bên çerçeve siyasî û hukukî da jiyana xwe berdevam bikin. Ya herî girîng gerek em bêjin êdî vê şin da qayînkirina qayîm li holê rabe ev jî qîm nake. Devlet ev nizîka sî çel sale zêdetir e îmza kiriye. Şertê em bên Rêveberiya Herêmê Yekîtiya Ewropa lê şehr daniye vêderê. Gotiye ki ew şehre li holê ra nakiye. Daxwaz dikine ki ew şehra li holê rabe em bên Rêveberiya Herêmî bi hêz bibin. Çavkaniyê xwe ji gor berjandiya xwe bikar bînin. Ev dem him ji bo bajarê xwe him ji bo em bên navendê herî zêde dixwazin pêkhatê pêk bînin. Dahatê pêk bînin. Daxwazê Dem Partiyê hêlekê de hukukînin, hêlekê de siyasîzin, zaten daxwazê gelê Kurd e. Yani gerek devlet vê şin da bi çavekî evlehî, bi çavekî wek divên çi yani metirsiyê wê parantezê li mesela Kurd nenire. Mesela ki bi çavekî hukukî, bi çavekî siyasî binire. Mesela Kurd meseleke siyasî ye, gavê hukukî giringin, lê ew qîm nakin. Siyasî çi ye? Mehanî zaman gerek destûra bingehîn bê guhartin, milletê Kurd bê qebûl kirin. Gerek madde em bên çel û dudû bê guhartin, zimanê Kurdî bu zimanê perwerdehî û fermî. Vê şin da eger bêjin milletê Kurd wek milletê hinek milletê din zî bêkhatê milletê Türk'in bi wî hişmendiyê lê binirin, bi wî çavê lê binirin, ew qet tiştek çareser nabe. Hîn partiyê din mixabin hîn zî dibêjin ki maddeyê herî ginî ya 606 yani kîk bi girêdaya hemvelatî, girêdaya komara Türkiye ew Türk e. Bavê wî Türk e, diya wî Türk e. Ev madde 606 Dem Partî diyor gerek dikokte bê guhartin, milletê Kurd destûra bingehî de bê qebûl kirin. Belê Birêz Çiftîyûrek bi berdewamî Serokkomarê Tirkiye Erdogan di daxuyaniyê xwe da behsa wê yekê dike ku rê nadin kesekî pêvajoya çareseriyê xirab bike. Kî ne ew kesa? Ya spas ev giring e. Herkes wî dibêje, em zê dibêjin. Em dibêjin ki ew pêvajoya gelek giring e gerek em bên
او پیواژا نکن قربانیه برجبندیه سیاست روجف زانی بله اگر پارتی دستلاتدار سریده و پارتی اپسیون ve peyvajê bikun qurbaniya em bên siyaseta rojane ew tenê ne gelê Kurd hemû gelê zerar bisînin ji bo ev her zêde daxwaze gelê me ye eger daxwaz armanc dikin ki aştî bu em mayînde aşte bi nav gel de cî bigire ne wisa normaka civakî bigire nav gel de devlet gerek gav babıca ki aştı nav gelde ve normeke bire gel bu yek jubo ve em ben pirsa bires sero Komar Erdoğan giringe em daha hazdık nam diyorsun ki gerek ev pevaja aştı xram ne وبحث كرت قوت درباسي قناغا ديامين يا ياسايان بونا اف ياساين ون بحث دكن يعني اما دكاريين هن بحث دكن جو هفديتن بحكومتي راجي دي وركرن دم بارتي دا خواستكري هفديتن دي حكومتي راجي بكرن اف ياسات شنا يعني جبلي ام بيجن ما بحثا نافاروكا ام بيجن رابورا دم بارتي جيكر اف یاسای د قوناغا دویمین دا چنه به تایبت جی د دمک داته کو هون آمادکاری هفدیتنا به حکومت رات کن گلو هورگولین و هفدیتنه جی چنه ger çibin hin ne belliye ger yani ev yasana çibin ne usta hemû partiya raporu xwe radasa serok meclis kirin biraz kurtulmuş kirin ev bence emedil gorva rapora parti lehev dibikin lehev dikirin nekirin bir perani ve kanuna radasa meclisi bikin meclisi erkirin bik. Jove hele de em daxazem eve ki te goheme dibêjin em kanuna ka muvaqqat derkin. Ve paşiya serhildana Şeyh Said Efendi devleti hişmendi evi de ev heyedin. Her daim derhaki Kurda da Kürt suçların Kürt afa xud xazım poşmanın gerek devlet zamana affık. او قانون 1928 بالرقم 1239 قانون که موقت بود چه بود او قانونه؟ یک گوروانه yani گور نیرنا هشمندیه devleti tabi serildana Şeyh Said buna ona poşman buna ona suçlar bunu poşman buna afiyet xazine devlet de ki ona affık خواهد که جهاد سری دخواتن اگر به وی چرچه‌ولی بنرن قابل شکی صافی ناک. جبوه gerek mesela Kürt mesela ka siyasiye mendecisi de demokrasi yani zaman ya komar de ya ses saliye eğer komar de beje ez berdaime devlete Osmanime ve şöyle mesela sada hafte saliye Mir Bedirhan da hatta Nehru hatta Nehru ev şah Sultan Mısır kardizane ki mesela Kürde mesela ki siyasiye bir çavi siyasi libinlerin tabi çavi hukuki poşman bun suçlarının af bikin bibinlerin libinler katışaki çaresernekin megahani zaman. Hebun emeleti Kürt destura binge de bir kabul kırın. Zamanı Kürt'ü bu zamanı fermi o gavi lezu bezi hukuki. Başad ve embejin konağa duyamin da heviya ve heye gavin pratiki desbe bikin idi yani gavin pratiki desbe bikin avyasa dikevin warin cibci kirne. Heviya mehayeli heviye zedetir em daxazın ki devlet dehşmendiya xuda mesela çareserkirine Bakurê Kurdistanê giridaya Xuseriya Rojava nek. Tirseke dine giringe. Doğru da gerek vakatin alvay. Ev velateki dine, Suriye velateki dine, Irak velateki dine, Türkiye velateki dine, Kürdistan'a Bakur velateki dine. Eğer bence illan Xuseriya Rojava ev işte statüye bütünle be. Nahaşındaki nerv giren biraz statü hevelli bile sedege vekmine peşmergenli be. Yani giradaya Xuseriya Rojava be. Ev sernake be. Bangemel akli devlet ere. Eğer devlet daha armanj dike ki Rojalatan navin behez be. Gel bu Kurda ve behez be. Caraki cerribandın xatimim ve gelen lepis milli Kurda sarbun. Bangemel emdünü ki mesele giradaya Xuseriya Rojava vakatine. او مثلا می هندره یا ترکیه ناخویه او مثلا که سیاسیه اگه ام برای هوا 1000 سالینه اگر که سروک دروکا ترک تر تاریخ قرومی دویجن هولاگو
1913 da gotu bu. Demek ama hatun Anadolu Kürt bir jiyan bu. Evde şu vate evde bir vate ki Kürt milleteki judanın zati gelin istijin elvederinin devlet vi hişmeniyle binire o mesela mehundure او گاوکی گرینگه گله کرد ام همو گشکی به پیواژه ملدنی. اجلان گفت که PKK خود دوباره دکه. 15-20 سالن. راسته PKK خود دوباره دکر. تشک چارەسەر ندکر bir reyaka çekdari. Ev rastiye ke. Peki devlet? Devlet خود دوباره دکر. 20 سال خود دوباره دکر. Bahçeli bu xalq zaten ben her rebazda berxu metişek çarəsər nekir. Gerek devlet vacip de berçava. Tene PKK xudbara nekir, devlet xudbara dikir. Doğruda ve gere biçabeki siyasi libinire, biçabeki birati libinire mesele çarəsər bikir. ده بحث روجاوای کردستانی کرده هر پرسه درباره ویدا بیجم ترکیه دخواست کل روجاوای کردستانی حسده چکن خورادست بکه او جی بیچک بمینه به تevlîbûna di nava artêşa Sûriyê de hesedê eger tevlî bibe çareser dibe daxwaza Tirkiye û eger em bêjin tiştekî wiha nebe li ser erdê ev merca pêk neyê bandora xwe li ser pêvajoya çareseriyê dike? Niha eger statû hebe statû bûye fermî sedege vekmîne hêzekî peşmerge bûye fermî bandora ve Kürdistan'a bakur û li ser devletê cuda be eger tu nebe cuda bûye. Duh nepêr berê vê sê roja cigirê serokê Wezareta Paristinê Abdul başna bir kirin Hasan Abdülbaki. Şu got yani berdin yalnız emi bir şur berdin. Bi siyasetê nin re emi bir şur binin ro. Şur hunzan işi. Evte çivate eğer kişi gele kudra beje hele her izeder jine kurdara beje. Hun kurada sabah ateşe bikin ev ne mümkün ev akıl mantık ne gele kurd kuradasta ateşe nake ne tane gele kurd gele Dürzi gele Alevi o gele Arabi layık seküler ev ne kabul lakin jubove پیواژه ام دین لگریدایی خسری روجاوی راکن یک دو دیوی ام دوین اگر ام برای هفدنن مدونی مجلس دانی زمان و رودا بیز پار بکروتر. بله. مگود که هده مگود ام ترکن. هون دوین یا هون پیکاتی ترکن. تمام ام ترکن ما قبول کرد. یارو هون خودی قبرسی درد کردن. نه هون دیم برای قبرس با دولت اثر بخو. هون چما پیشیا رفراندوم اثر خبرنا 2017 یا Kürdistan'a herem bakır. Eğer MPK'ti milleti Türk. Ev de kokta şaşiye. Jubovi em bana devlet edikin. Mesela Kürt dixazın bigirin, nikanı bigirin. Dixazın berdin, nikanı berdin. Dixazın çareser bikin, nikanı çareser bikin. Dixazın bir şopin, nikanı bir şopinin. Mesela Kürt bir navlek. Navlekin evi çareser bu. Eğer bir ay hevdinin, men nas bikin, emi be hep rabimeş. Gelek spas parlamenterê Dem Partiye Sinan Çiftî Yürek mêvanê me bû lê stûdyo gelek spas ji bo amadebûna te. Ez spas. Mala be.